Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên hewcî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rahmet Merhaba dayı. Merhaba ahlen ve sahlen serçabalam kerem kam Türkçe biliyor musun dayı? Belê nerelisin? Bursa. Ahlen ve sahlen ben de Mardinliyim. Buyurun. Dayı Allah'a emanet ol. Buyurun sormak istediğin soruların varsa sorabilirsin. Temaşevan. Nesekinî xeber neda gelî temaşevana. Ser çavar hatin ahlen ve sehlen gelî temaşevana. Gelo interneta me çawa ye? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Dede Feyzullah Serçavar hatin aleyküm selam ehlen ve sehlen. Gelî temaşevan inşallah. Gel gel. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şavanî Ali. Sen nerelisin Ali? Nerelisin? Türküz abi biz Türküz. Abi sen de mi Türksün? Türk adam. Yo, ben Kürdüm. Ben Kürdüm fakat Türkçeyi de biliyorum. Ben Kürdüm. Mardinliyim. Türk Türk. Helal sana. Ha, ben Kürdüm. Siz nerelisiniz? Biz Ispartalıyız abi. Ha Isparta. Ahlen ve sahlen. Ben de Mardinliyim. Aferin abi sana. Evet buyurun. Ali senin soruların var mı? Sorabilirsin. Sormak istediğin soru varsa buyurun sorabilirsin. Abi bana takipçi gönder. Bizim takipçimiz çok az abi. Hala sen takipçileri bırak ya. Ali ya sen takipçileri bırak. Şimdi senin soruların varsa buyurun soru sorabilirsin. Ne? Senin soruların var mı? Yok abi sorularımız. Ben size bir soru sorayım Ali. Sor. Kelime-i şehadeti bize söyler misiniz? Kelime-i şehadet. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Aa, aferin. Çok güzeldir. Peki manasını da biliyor musunuz? Manasını da bize söyleyebilir misiniz? Hayır abi bilmiyorum. Manasını o zaman ben söyleyeyim siz dinleyin. Olur mu? Beraber öğreniriz. Ben şehadet ederim. Ben şehadet ederim. Yani kalben inanıyorum ki dinliyorsun Ali. Abi ya, hediye attı da ona şaşırdım. He, Ay, ya- ilk defa. Sana hediye mi geldi? Evet. E, tamam güzel. Şimdi Ali kelime-i şehadeti bize manasını beraber söyleyelim. Öğreniriz inşallah. Şehadet ederim. Yani kalben inanıyorum. Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Yani sadece Allah'ın emir ve yasaklarına itaat ederiz. Abi Ve yine şimdi o zaman şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Elçisidir. Anladın mı? anladım amca. E tamam sağ olun. Başka sormak istediğin sorular var mı? Yok. Yok abi. Tamam. E haydi katıldığın için sağ olun teşekkür ederiz. Hadi abi kolay gelsin. Sağ olun. Görüşürüz. Ez mana xewna nizanim. Evî hevalî navê xwe kiriye sehirbaz. Vega di İslamê de sehirbazî guneh e, haram e. Yani küfr e. İnsanê ku bi sehrê emel bike gunehekî zaf mezin e. Heta însanî dibê küfrê jî dibê ku em tewbe bikin û em bi sehrê emel nekin. Belê gelê temaşevan e. Hazreti Şuayb li bajarê Medyenê Xwedê Teala wî pêxember şiyandibû. Vega Rabbê alemê di gelek ayete de dibêje min ji her qewmekî re pêxember şiyandina. Ve in min ummetin illa xelet fiya nezîr. Ti ummetek nîne illa nezîrek yani hişyarvanek pêxemberek di nav ware derbas bûye. Me pêxember ji ware şiyandiye. Yani li kîjan erda Xuda li ser kîjan erdê insan millet got hebûne Xwe Teala illa ji wî milletî re ji wî bajarî re ji wê herêmê re illa pêxember şiyandiye. Êdî ji bajarê Medyenê re jî Xwe Teala pêxemberek şiyandibû navê Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Buyurun, hoş gelmişsin. Hoş buldum. evet. Nerelisin? Karslıyım. Sen neresin? dayı? Ben de Mardinliyim, Mardin. Tıp kurmancı zani. Türkçe bilmiyorum ki. O kadar. Aa, çıma tıp kurmancı, neden ne Kürtçe bilmiyorsun? Karslı. Ben Kürdüm ama Türkçe bilmiyorum. Aa, vallahi olmadı. Yani bir Kürdün kendi ana dilini Kürtçeyi bilmemesi büyük bir eksikliktir. Fakat bu eksiklik senin hatan değildir. Anne baban. Yani anne baba çocuklarına kendi ana dillerini öğretmesi gerekir. Yani bir Türkse en ilk önce o anne baba çocuklarıyla Türkçe öğretmesi, konuşması gerekir. Kürt ise Kürtçe ile, Arap ise, İngiliz ise her ne ise ilk önce anne baba çocuklarıyla kendi ana dillerinde konuşması gerekir. Daha sonra diğer dillerini bilmesi faydadır. Fakat kendi ana dilini bilmemesi büyük bir eksikliktir. Hmm. Evet. Buyurun sormak istediğiniz sorular var mı? Ama Sorum yok benim. Ben sana bir soru sorayım mı? Sor. Aa, bize kelime-i şehadeti söyler misin? Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Bir dakika. Serçavar ehlen ve sehlen. Mecnun razı bin. Mesela. Yani de zamanı beriya peygamberi ma bu da aynı vakti da gelek peygamber hebun. Yani di aynî wextî de gelek pêxember çêdibûn yanî. Lê belê Muhammed aleyhisselam bû pêxember. Belê. Hesen Hosta merhaba ji te re. Dengê te nayê, dengê te nayê. Biko selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa tu baş xoce? Baş hûn çawan hûn jî baş in. Elhamdülillah elhamdülillah. E de ka rabe ser xwe û em civatê bikin. Ez westiyam westiyam. Ha tu bi rojî? Ey wele. E baş e Xwedê Teala qebûl kî aferin baş e wina. Razî Xwedê. E tamam. El tenay tişt nabê. Durum çawa yî? Wala canê te sax be baş elhamdülillah. Tu ji ku de yî? Ez Rihayê me. Ahlen ve sehlen. Ez jî ji Mêrdînê me. Ser çava ser çava. Ser çav nêş ahlen ve sehlen. Tu çi îşî dikê? Îşê te çi ye? Wala min îşê ceyranê çê dikin. E de baş e Xwedê Teala qewetê bide we baş e qenc e wina. Xwedê ji te razî be Xwedê ji te razî be. Ez yekcan Erê wala. Kerem ke min got pirsê. Ez yekcana te Te got çawa? Min got ala kanê tu çi dikî? Ser çava hatî em sê xwe bikin. Xwedê ji te razî be. Emirkî te ji min re dibe? Na Xwedê ji Min we silav te razî be Xwedê qewet. Baş e me taqîb bike hevalê Hesen Hosta. Te me taqîb kiriye ne lo? Erê gerek se gerek se te taqîb dikim. Baş e mala te Xwedê ji te razî be. Te ceva te ceva. Ser çavara ehlen ve sehlen. Xwedê rahetiyê bide. Xwedê ji te razî be. Erê. Deyînî Şueyb pêxember ji qewmê xwe re teblîga dînê Îslamê kir, dawa wa kire bal dînê heq, dînê Îslamê va. Deyîdî van giregir û serokê welatê wî ê bajarê Medyenê çi gotin? Sûretê E'raf ayeta 88. Rebê alemê dibê çi? Hevalê Luqman, Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te. Dibê qale el-mele'u ellezîne istekberu min qewmihi avan giregir û serok û mezin û pêşîvan û zengînê qewmê Şueyb pêxember jê re gotin goya Şueyb lenuxricenneke ya Şueyb wellezîne amenu me'eke min qeryetîna Em ê muheqeq te û yê ku îman û bawerî bi te anîn, em ê ji gundê welatê xwe em ê we derxin. Ew leteûdunne fî milletîna. Ya hûn ê vegene ser dînê bav û kalê me. Hûn ê di bin emr û fermanê qanûn û nîzamê me de bin. Yan em ê we derxin. Vêca wan tehdîd kirin. Yanî di her pêxemberî di dewra her pêxemberî de îlla vanê giregir û pêşvan û serok û mezinê wayê ku dawa îlahtî û rebîtiyê kirina her tim tehdîd li mislimana û li wa pêxembera kirina. Ya hûn ê vegine ser dînê me yanî dîn mana qanûn û nîzam. Ya hûn ê emr û fermanê me qebûl bikin yan na em ê we ji welatê xwe ji gundê xwe em ê we derxin. Êdî Şuayb pêxember ji wan re got, Qale ewelew kunna karihîn. Belê. Ma çawa em ê vegerin? Yanî em naxwazin vegerin. Em ê çawa vegerin? Em nayêne ser dînê we. Hûn çi jî bikin, hûn çi tehdîda jî bidine me, em navegene ser dînê we. Em dînê we qebûl nakin. Hevalê Deniz Firat, em nikarin te bên me weşana zindî. Taqîbçiyê te Hezar nîna. Got hezar tune bê tu nikarî weşanê vekê. 220 heb taqîbçiyê te hene. Em nikarin. Hevalê Farûq di mesela hûriyê cennetê de ji zilamê ehlê cennetê ji zilamê bawermenda re Xwedê Teala pîrek hazir kirine navê wa ji xeynî pîrekê dinyayê pîrek ne di cennetê de navê wa tê gotin hûrî. Lê belê ji pîrekê mislimanê cennetê re got bê wela Xwedê Teala zilam nin ji wa re di cennetê de hazir kirine û nînin. Zilamê dinyayê ê misliman got çû cennetê Ew pîrekê dinyayê wê Xwedê Teala bi wa zilamê dinyayê re bizewicêne. Yanî. Ev pîrekan ku li vê dinyayê mêr kiribê, zewcandîbê, mêrê wê hebê û ew mêrê xwe bi hev re çûne cenetê ji xwe dîsa zilamê wê ê wê yanî wê bi mêrê xwe re wê bizewicê. Dîsa ev jin û mêrê vê dinyayê li axiretê li cenetê jî dîsa jin û mêrê hev in. Yanî ji va pîreka re bi çawa di dinyayê de mêrekî tenê Xwedê Teala helal kiriya heya di cenetê de jî ji pîreka misliman re zilamekî wê tenê heya. Du zilam sê zilam nînin Xwedê Teala wilo çêkiriya. Di cenetê de hemû tiştî zilam û pîrek weke hev in, fêkiyê cenetê, taamê cenetê, xweşî û lezeta cenetê de hemû weke hev in. Ew di vê meseleyê de horiyê yanî pîrekê di cenetê de hene lê Xwedê Teala zilam nin di cenetê de got bê wela ji pîrekê mislimana re zilam nin çêkirine ew wilo nînin. Divê însanekî bi cenabetî piştî azanê re rabê xwe bişivê ma rojiya wî xira dibê an ne nexê. İnsan yanî bi rojî bê û bi cenabet bûbê rojiya wî xira nabê. Belê. Ad weşana zindî de me wela. Rojî xira nabê. Yani insanekî bi rojî bê bi xwe ve çûbê û di xew de bi cenabet bûbê rojiya wî xira nabê. Ev hevalê Qerej Daxê gotiye ma dê çawa ê me weşana zindî heval taqîpçiyê te hezar çê nebû min tu nikarî werî. Belê belê jin û mêrê li vê dinyayê ku misliman bin çûne cenetê jî ehlê îmanê bin ew dîsa jin û mêrê hebin. Tişt nabe yanî beriya azanê mesela jin û mêr beriya azanê ya bi cenabet in û xwe neşiştin heta piştî azanê rojiya wan xira nabe yanî karin piştî azanê de jî xwe bişon. Na wala pîreka ku nênokê xwe der boyax bike perde digirê li ser nênoka wê beyazê destmêj bigirim av naçê binê nênokê av naçê binê wê boyaxê nênoka wê ziwa dimênê destmêja wê çênabê cenabetî ser ra nabê ê gava destmêj çênebû li mê jî çênabê. Dibe di xew de xwîn ji bêhvila min hatiye û ew xwîn çiwe qirka min ma rojê xira dibe na nexêr. Ya di dinyayê de ev kîn û buxd û nehejêkirin û neyartiya ku heya di cennetê de tune ya. Xwe Teala wê kînê, wê buxdê, wê neyartiyê, wê nehejêkirinê ji qelbê wa derdixe. Yanî li dinyayê jin û mêrê hebin kêfa wa ji hev re nedihat. Di cennetê de ew wilo nîne yanî di cennetê de ew kîn û buxd tune ye. Xwe Teala Yê wê kîn û buxdê ji dilê wa derxê û wê hejêkirinê û wê têxê navbera wa de. Yanî cennet ne weke dinyayê ye. Hevalê Yavuz ji Adenayê ser çavar e. Hevalê Muhammed Eyyûb ka taqîbçiyê te hezar çê bû min dikarê werî ka kerem ke were. Hevalê Eyyûb Muhammed Eyyûb. Ê ka kerem ka. Hezar çê bû min carekê dikarê werî. Hevalê Berat dibê gom ho rojî bigire lê li mêj neke ma qebûl dibê an ne belê. Ya li mêj bi serê xwe ferza rojî bi serê xwe ferza. Tu li mêj nekê jî rojiya te qebûl dibê. Lê rojî jî ferza li mêj jî ferza. Divê ku em li mêj jî bigirin rojî jî bigirin. Hevalê Deniz gotiye ma Xwedê Teala ewil çi çêkiriye? Em nizane yanî ewil çi Xwedê çêkiribê ew di wir de ne muhîm e. Ya muhîm ne ew e. Ya muhîm Xwedê Teala em çêkirine ji bo çi em çêkirine. Em wê zanin. Te ne çi jê de ewil çi çêkiribê. Te ne çi jê de. Yani Yani tu zanibê çi û tu nizanibê çi. Tu feydekek tê de nîne. Û tu nizanibê jî tu zerarek tê de nîne. Yani Pîreka bi hemle kalê rojî negirê. Pîreka bi şîr bê, şîr bidê zaroka xwe kalê rojî negirê. Ya hevalê Fatî ev çend car tu bêt pirsê behsa terawîha ez ji te re dibêjim. Yan tu hes nakî Sinetê xwe jî dikarê bike, dikarê qeza bike. Qeza her wext bike. Qeza her wext çê dibe. Sinetê xwe bike. Sinetê xwe terawîha bike û her tim ne Ramazana. Lê her tim dikarê qezayê xwe bike. Ya heçî ev sewtin yanî ev ray ev seçimin wate ku dewlet sîstema xeyrî îslamî bê weke layîqliqê demokrasî komûnîzmê wan bê divê ku miho wê seçimê neke lewra hakimiyetê ji xwedê distênê didê millet. Ha. Lê belê millet vî tiştî nizanê divê ku min ji wan re bêjim. Selam aleyküm. Selam aleyküm hocam. Selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanî baş in? Baş in ya sabi hûn çawan hûn jî baş in rahat in. Wala Xwedê ji te razî be destê te maç dikin. Duruma we ji to yî. Baş in tu ji ku de yî? Ez hêla Söregê me. Ser çava kerem kem got pirsê te hebin pirsê xwe bikim. Pirsê me wala me. Pirsê min tune min gala cayê halê te pirs ma gotina te wa ewa te min renkî xweş min got bise halê te pirsim halê te çi tuyî. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te razî bê ser çavan. Tu Swêrekî. Erê. Ka min got kelîma şehadetê dikane ji me re bêjê. Ma çend nikanim. Neka xwe xwe bêjê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mana wê dikane ji me re bêjê. Mana wê jî tu zanî. Mana wê yanê ez Müslüman im. Mana wê weya yî yanê. Na erê bi wê kelîmê mihot bê Müslüman. Tamam yê got vê kelîmê bêje dibê Müslüman. Lê belê mana wê ne ew e. Yanî mana wê dibê ez bawer dikim bi qelbê xwe ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yanî ji Allah pê ve em taat û îbadet û teslîmiyetê ji qanûnê ti beşerî re nakin. Û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye, pêxemberê wî ye. Ha, fêm bû? Îja min fehm kir. Ha, yanî îlah heqê Allah tenê ye. Îlahtî maneyê ku qanûna çêkê, emr û fermana li me bikê, tişna serbest bikê, tişna yasax bikê. Ha ev îlahtî heqê Allah qebûl nakin û îtaat û teslîmiyetê ji Allah pê ve ji kesî re nakin. Ha manewê ev e. Wele kalkê min jî mele û ew qatir rê me nedan. Belê. Kalê min mele û yani Baş e, ji xwe re kalkê min. Min got te rojî girtiya? Wele min rojî me girt û ez rawim eyn sihorê nava riyênkî wer rehesiz bûm mecbûr çikan. Ya ma hema piçekî te rehesiz bî tê rojî xirakê nexêr. Ya te rehesiz kir te rehesiz jî pê idare bike wê derbas bê. Rehesiziya me û ê ji te re bêjim zara dixwar û ber min gunê min kes tî wan. Ew çi meselê ye ne axê. Ez tu li hincetî tu li bahanekê li hincetekê digerî. Dilê te tune tu bigirêyî dî te jî tu dibê wela. Şipêr min ve xwarin xwarin nizam çi filan. Ê na xwe şipêr te ve xwe bavêjin. Nav agir de tu jî xwe bavêjî agir. Yaw na na te fam nekir yanê girt û nuwa jî rahatsiz bûm û nizanim wer dilê min çi û min xwar yanê Xwedê Teala min ef bike. Xwedê Teala min ef bike. Qezayê xwe bike wê rojê dibê got qeza bike rojiya xwe bigire. Careke dî rojiya xwe xira neka. İnşallah em ê bigirin yani. De baş e de haydê naxwe oxir bê ji te re bi xatirê te. Xatir be oxir be. Rawî li hemanekê ya. Yanî li hinceta. Wala nizam çawa çêbû ez rahatsiz kirim ez aciz kirim hevala ji pêr min ve xwar min jî xwarin xwar ê wilo çênabê. Erê hevalê Nûsa kerem kan hevalê Nûsa. Kerem kem weşanê ji min re bişêne. Belê her wextî qeza çêdibe yanî li mêj her wextî tê qeza kirin. Hevalê Nûsayî kerem ke qemerê bişênim. Êdî qewmê Şueyb hevalê Musa Nusa canlı yayına xwe vekan. Gote canlı yayını vekirî dijmin re bişêne. Ya Mîran, xwe Mîran dibe ez rojî digim li mêj nakim. Ya li mêj jî bika. Ma rojî ferz e qey li mêj ne ferz e. Ew Xwedayê ku emrê rojiyê kiriye eynî wî Xwedayî emrê li mêjê jî kiriye. Ê tu rojî digirê li mêj jî bike. Tamam mir dîsa rojiya te qebûl e. Lê belê li mêj tu nakî dî gunhên mêjê dimeyne stû te de. Yani. Belê hevalê sehadet. Belê wala xwe Zeynebê ev çend roj in em meşgûl bûn. Li gundê me taziyek hebû em di nava taziyê wan de bûn. Êdî me nikarîbû weşana zindî bike. Promosyon helal e hevalê Sedat. Ya li mêj hevalê Ozmen gotiye li mêja bi tirs moyê çawa bike. Xwedê ji razî bî. Divê ez dişixulim me nikarim li mêj bikim. Ya ew şixulê ku bibe mani'ê li mêja te nehêlê li mêja te bike ew şixul şixulekî heram e guneh e. Divê ku tu dev ji wî îşî berdê. Ma li mêj ferz e an ew şixul ferz e? Emrê Xwedê ser emrê hemû kesî ye. Nexêr çênabe. Deyîdî qewmê Şuayb pêxember goya Şuayb goya hûn ê vegerine ser dînê me Yan em ê te û yê ku bi te re îman anîn em ê we ji vî welatî derxin. Êdî Şuayb pêxember ji wan re got, Em venagerin ser dînê we. Qed ifterayna alellâhi keziben in udna fî milletikum ba'de iz neccanallahu minha. Piştî ku Xwedê Teala em ji vî dînê we xilas kirine, heger em vegerine ser dînê we, hingî em bêbextiya li Xwedê dikin. Em bêbextiya li Xwedê dikin. Û çê nabe ku em vegerine ser wî dînê we. İlla wextê ku Xwedê tiştek xwestîbe em netê de. Naxwe em bi xwe em navegerin. Rabbê me bi hemû tiştî dizanê. Me xwe spartiye wî û ya Rabbî navbera me û qewmê me de Fesleke bi heqiyê bika û tu qencî ê got deriyê xêrê li me vekê. Erê. Yanî di her zemanî de ji xeyrî qanûna Allah Teala ê got qanûna çê dikin zehf in. Ji xeyrî qanûnê Xwedê qanûnê beşerî zehf in. Her tim serok û mezinê got ser wê erdê mezinatiyê dikin îllah dawa însana dikine bal qanûnê xwe ve. Qanûna Allah Teala red dikin, înkar dikin. Û ji milet re dibêjin werin qanûn û nîzamê me û nê jê re teslîm bibin. Aydî dibê ku em jî weke mesela Şueyb pêxember em vê gotinê li hember wa bêjin em bê em nayêne ser dînê wan. Belê. Belê dibê ez di heyva Remezanê tenê de li mêj dikim. Ê ama Xwedê negotiya li mêj di heyva Remezanê tenê de ferza û di va mehê dînê de ne ferza. Li mêj her wext ferza. Ê tan tu wê mehê dikê ew gunhê wê heyvê stû te rabû. Di wê heyvê de meze tu 11 meha tu li mêj nakê gunhê 11 meha stû te de ye. Te ev kir ew guneh stû te rabû. Te ew jî nekiribane ê cezayê te girantir bû. Elî kerem kan weşanê tu vekê kerem kan wela. Hevalê Elî kerem kan wela weşanê ji min re bişêne. Hevalê Muhammed Esen dibê ez Qur'anê dixwînim lê ez mana wê fêm nakim. Ya tu mana wê fêm nekî jî dîsa xwendina Qur'anê xêr e. Tamam xwe biemîne mana wê. Tefsîr hene bi hemû zimana tefsîrê Qur'anê, açıklama Qur'anê, mealê Qur'anê tefsîr hene yanî bi tirkî bê bi kurmancî bê hene xwe bielmîne. Lê wextê ku tu mana wê nizanibî jî dîsa xwendina Qur'anê xêr jê tê ya ne ku xêr jê nayê. Wala êvarî saet çenda zê weşanê kim ez nizanim gelî temaşevanan. Ama çi wextî fırsat çêbê ez dikim yani. Merhaba. Selam aleykum Xalê Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu çawanî jiyana te çawa Xalê Seyda tu baş î? Başin canê saxbê hûn çawan hûn baş in. Elhemdulillah em dewamê ne Xalê Seyda em dixwazin ku tu baş bî. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê li bavê te. Xalê Tu ji ku pirseke dî? min te heye. Ser çava tu ji ku dî? Ez ji Nisêbîna rengîn im. Ser çava hene wesanê ji Misêbînê belê. Kerem ka. Ya Xalê Seyda di daîma dibêje ji kurika bawer nekin. Ama vî zamanî jî keçikê wil qasî qasî kurika saxlem jî nîn. Evî re 3-4 roja pirsa de serê min de çima tu dibêjî ji kurika bawer nekin, kurika amil nebin. Yani qasta te vê çige çi ye Seydayê min? Belê. Ya vêga dizanê em li ser axlebî disekinin, axleb. Yani ana mezah me bihîstiye, ji me re hatiye gotin. Ji bo ku keçik saf in, keçik zû bawer dikin. Hema ku kurikek bêjê. Qismek. Yani sê çeşitê keçika. Ka ez xilas kim. Ka ez te herê tu sabîkek tirh tu sabîkek tirh bênê îlla di nav de hineke xirabûyî lipne xirabûyî wê hebin. Newlo tu nikanê bê welena xwe ev sabîka tirh hemû xirabe ye. Rast e. Di nava sabîkek tirhin de çend li pê xirabûyî hebin em wê hesêb nakin em ê bê ev sabîk baş e. Û wextê ku tirhnî xirabûyî bê, mesela sê çar roja ev sabiya tirh li vê dê li ber tavê maya, qermiçiyê xira bûya, exlebê wê xirabê sê çar li pê saxlem tê de hebin jî ew li pê saxlem qebûl nabe yanî em ê bê ev tirhî xirabe ye û yanî belkî werşîkî saxlem çend li pê xweşik û spehî di nav de hebin jî em ê li exlebiyet bê exlebiyetê mêzênin. Ana exleb Axleb yanî tişta ku me bihîştiye û ji me re hatiye gotin, yanî axlebê kurika bi keçika re flortê dikin, salekê du sala li vir û dera dinê li mekteba li unîversîta li ser îş yerî di tekstîla de di vir û dera dinê de hêviya didine wan keçika, ji xwe heram e guneh welew 100% rast jî bê. Ji xwe heram e ku bê nîkah bi hevdû re xeber bidin, li hevdû mêzênin û bi hevdû bibînin, dest bidine hev, bi hevdû re bigerin. Ji xwe heram e guneh e. Lê exleb êdî keçik bawer dikin. Gava salekê du sal e di wê mektebê de, di wê îşeriyê de, di wir û dera dinê de bi hev re dimînin, ev keçik bawer dike êdî xwe timamî xwe teslîmî wî kurkî dike. Dibê welê bi min re bizewicê, peyra nabê nesîb, nabê qismet, çê nabê. Ew kurik wê herê yeke xwe yî dî bixwazê. Kes nabê wela ev kurê henê bi vê keçikê re geriyaya, em keça xwe nadine vî kurî kes wilo nabêje. Lê ew keçikan ku salekê du sal e navê wî kurikî re derbas bûbê û fotrafê wa dîtibin di înternetê de û di vir û dera dinê de û bi hev re henek û filan û fotraf samîmî bi hev re kişandibin, yê bê wela yê ku wê keçikê nas kiribê ku bi vî kurkî re geriyaya, kes êdî qîma xwe bi wê keçikê nayêne. Ava bêhtir zerar li wê keçikê dibe, ew keçik mexdûr dibe. Ew keçik bêhtir mexrûr dibe. Yanî axleb wilo ye. Yanî axleb wiha ye. Welew rast jî be ey be ey keçik ne welew rast jî be dîsa heram e guneh e ku hûn bi hev dû re biştexilin. Yanî keçik jî hene ku wilo têne serê sirayê yanî. Ha yanî ha tişta ku ez dixwazim tiştexaliya xwe bêjê keçikê bi wî şeklî jî hene. Ne ku Ya zilam hene. tenê. Ha. Ya vêga Nabêje zanê hîdayê min. ne mesela ew vîdeo deqek e. Ya ma di Belê. deqekê de em nikarin hemû tiştî bêjin. Ê tu bikê nekê gotina me ne Quran û hedîs e got bê hemû tişt bê kêmanî wê tê de hebe. Ê îlla yanî gotinê me de di deqekê de em nikarin hemû tiştî tije bikin. Yanî hemû tiştî nikarin têxin nava deqekê de. Ê ew deqeke hatibû girtin erê yekî wilo qeyd kiribû. Yanî axleb wilo hatiye serê keçika. Yanî zafê wa heta ê bware zinayê bikin keçik wê bawer kê û bware zinayê jî dikin ha. Peyra ew kurik wê herê û keçik dimêne li wê dirê. Ya û dibê bûk el hespê kes nizanê nesîbê kê ya. Eynî rast e Seydayê min. Medin gotineke di bûk li hespê ya bûk li hespê ya hê jî mo nizanê nesîbê kê ya. Êdî niha çi dikin ha mezin vê roja do camêrek li min geriya govaya meheka em nîşanî bûna mehek dima em nîşanî bûna dilê min heye ez ji wê keçikê biqerim. Yanî got tu pîsîtiyê wê, xirabiyê wê, filanê wê nîn jî. Got em nîşanî bûna, got ana dilê min heye dev jê berdim û û fotrafê we hê li ser WhatsAppê ha. Li ser WhatsAppê bi min re xeber didê, fotrafê wî û keçikê wilo weke jin û mêra xwe peve zeliqandina, samîmî samîmî bi hev re fotraf kişandina, xwe peve zeliqandina weke jin û mêr û fotraf kişandina. Ê ya û ana ew kurik ava mezina Got tu qusûrê wê jî nînin goya û got hema got dilê min jê sar bû got ez biyazê dev jê berdim got ma çawa ye guneh ne guneh min got guneh e te ev keçik te wilo lê kir nehate dev jê qerê ana yê got wê keçikê nas bikin hevalê te û hevalê wê fotrafê we bi hev re dîtina me û we bi hev re we fotraf wilo we zeliqandiye we xwe bi hev re fotraf kişandiye min got ez şexsen ez bime nayê min wê keçikê nema dixwazim keçika got xwe bi te ve kiriye û ne nîkaha te û ne jina te ya Ne jina tê wex û bi teva wilo samîmî fotoğraf we poz kişandiya bixwaz nayê min wê keçikê naxwazim. Min got bixwaz wê keçik ava kes jî naçê wê keçikê naxwazê. Eva ey keçik no te çima te xwe samîmî fotoğraf te pê re kişand û te tanî ser WhatsAppê ava siba ew kurik dev ji te berdê pirsgirêkek çêbû welew heqlî welew neheq dev ji te berdê ê ava kes nayê îdî bi te re qîma xwe bi te nayê ava te zirar li xwe kir. Lê kes nabê wela ev kurê heyî halo yê keçika re rabû û rûniştiya. Ew kur diçe keça xelkê dixwazî keça xwe dinê de nabê wela kurekî halo bû bi keçika re rabû û rûniştiya. Lê wê bêjin wela ew keçika henê bi filan kurikî re rabû û rûniştiya kes naçe zû bi zû qîma xwe bi wê keçikê nayêne. Ava zerar li dunyewî jî û li axiretî jî li wê keçikê bû. Rast e Seydem. Kêfa me ji gelek ji te re tê Seydayê min em gelek kêfxweş in em muazê te dihezênin. Xwedê ji we razî bê. Bê em ji Nisêbînê ne. Ya estağfurullah. Xwedê ji we razî bê rehma Xwedê bê bavê te. Çi ve mijûlî? Ez noterê dişoxlim Seydayê delal. Baş navê te navekî xerîb e Nusay. Navê Nusay. Navê Tamam Nisêbînê. nû min fêm kir. Bas Tamam nû navê min me fêm kir. Azîz e. Ser çavar e ehlen we sehlen nû min fêm kir. Xwedê şere jî û hevalê sere jî Xwedê ji razî be ser çavara. Ehlen ve sehlen. Xêr û xweşiyê de. Belê. Xwedê ji razî be ser çavara hatin. Ehlen ve sehlen. İnşallah. Belê ya gelî temaşevana mêzêne yani axleb wilo çêdibe yani keçik zû bawer dikin ha. Yani ev tişt zaf ji me hatiye pirsîn ji bo ku xelk li me geriyana û pirsîna yani ez ê bêjim ji sed kurikî du kurik Li min geriyana gotina wela filan keçikê dev ji min qeriyaye. Bila deh bin. Bila ser xatirê we bila deh bin. Lê ji sed keçikî 98 not gotina wela filan nîşaniyê me dev ji me qera. Yani yan nîşanî yan zemanê mektebê û unîversîteyê û filan û devera dinê da hêviya ya keçik zû bawer dike. Heme gogo eşqim nizam çi nizam çawa ez heş te dikim û. Gotineke xweş û filan jê re got, keçik wê zû bawer kê, yaw ey keçikê, ya welew tu li Haspeyê jî bê dibê, bûke li Haspeyê kes nizanî nesîbê kê ya. Ey keçikê, welew tu li Haspeyê jî siwar bûbê, îdî vî berê Hasp bûn, bûk li Haspa siwar dikirin dibirine mala zavê, îdî niha tê erebe. Texsiya, li texsiyê siwar dikin. Ya bûke li hespê welew tu li hespê jî bê heta ku nîkaha te bi wî zilamî re çênebûbê lê ewle neba. Samîmiyetê nediyê de. Êdî niha çi dikin? Yaw kurik û keçikê ku hevdû nedîtina, qet û qet hevdû nedîtina, îro hatine darî hevdû bi darî hev ketine îro. Ya poz ne wilo, fotoğraf ne wilo bi hev re dikişêne. Tu dibê qeya bi jin û mêrê hevî 40 salan e. Ya ey keça me. Keçika me îro yek tê keça me dixwaze. Ne keçikê ew dîtiye ne wî ew dîtiye. Hevdu qebûl kirina oydî bi hev re fotoğrafa dikişênin û bi hev re henek. Ka dikin û xwarinê bi devê hevdû ve dikin ya û fotoğrafa bi seda fotoğrafa bi hev re dikişên û tavêjine ser WhatsAppê tavêjine ser Facebookê û heke êdî siba çênebû û axleb jî xira dibê ava êdî wê çawa bê ey keçikê ava te zira li xwe kir. Yani wilo zar diqewimê ya lomanê me ev tişt me got yanî. Erê. Divê bû kel haspeya kes nizanî nesîbê kê ya. Ya wî dihê du sala sê sala maye ji zewaca wera ti namênê gon pevre nakin. Wala hinek hene fehş îdî berê hede jê dirazin. Divê de ji xwe em yê hevin. Ya hûn yê hev jî bin bê nîkah. Hûn nikarin hev dûre biştexilin dest bidin hev. Arê. Tu çi zanî ku hûn yê hev in? Te çi we lewhil mehfûzê mêzandiya? Arê, gelî temaşevan. Ya ew vîdeo min ba min di canî yayînê de wilo min gotibû hineka ekran qeyda min girtibû û bela kiribûn baş e Xwedê xêra wa qebûl bike ew vîdeoa min bela kiribûn. Her li wa yoruma mêzênin li wa yoruma zefê wana keçikin dibê wela rast e dibê ev tişt hatiye serê me. Kerem ke kî tê qemerê dişênê bila werê. Ya mesela evî hevalî gotiye ev 6 sal in ez bi keçik kêre me. Haram e guneh e. Hûn her du jî hûn di zinayê dikin. Çawa ne guneh e? Ev 6 sal in. Ker û golik jî bi we hesiyene. Ev 6 sal in hûn wî gunhî dikin. Ê ha siba te dev jê qere. Kê dê wê qîma xwe bi wê keçikê bêne? Ava we zina jî bi hev re kir. Ew mêzandina we zina ye, bi hev re xeberdana we zina ye, hûn bi tenê man ev zina ye, destdana we zina ye. Heta êdî zinaya mezin jî çêdibe. Ji xwe ev guneh. Ê got êdî tê siba tê dev jê berdê û tu pêre nazewicê û kes êdî qîma xwe nema bi wê keçikê tênê, ava te gunehê wê jî kire sto xwe de. Ava dîsa guneh. Ew keçik jî bêaqil e. Ya keçik bêaqil e yani zû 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 bawer dikin. Navê zinayê bo sevgilî ya navê zinaya xwe kine sevgilî. Tiştê fahş û çapan. Ew carekê di YouTubeê de hûn ev roportajê skaka hene nava Stenbolê wa li va bajarê mezin roportaja dikin. Min roportajekê ji we hesan ev roportajê skaka. Hûn ji keçika dipirsîn, ji kurika dipirsîn, digot heta niha çend sevgiliyê te çêbûne. Ji keçikê nare digotin digot wala heta niha mesela çar sevgiliyê me, pênc sevgiliyê me. Yani ev sevgiliyê çara ya. Ev keçik ev çar kurikin bu ara dibe sevgilî. Ji kurika dipirsîn digot heta niha tu bi çend keçika re tu bûye sevgilî. Êdî navê wê zine jî dikine sevgilî. Ya digot nikarim bijimêrim. Ya nika 10, 15, 20. Yani ha wilo ne ha. Yani ev kurik ev kurikê go bi keçikê re bê sevgilî wê heramî bike ew ê 10 keçika re jî wê heramiyê bike. Ya ma bi her 10 keçika re nazewicin. Ê ava dîsa nehate ser xebera me. Mesela kurik heye ku bi deh keçika heye. Ê piştre taliya talî her dehana na wala ji wa dehê wa deha ji xwe re dişixulênê. Peyre bi yekê jî ne jî nazewicê. Gelê temaşevana xêra xwe parve bikin vê weşana me ya zindî. Temaşevanê me hindik in çima ya? Îro nakeve keşfetê de. Hey hey dünyayı. Kerem kin gelî temaşevanê ku bixwazê qemera ji me re bişênê bila qemera ji me re bişênê. Ya dibê niyeta min xirab nîne ya çawa ma xirabî çi ya? Ev şeş salin tu xirabiyê pê dikî. Ev şeş salin bi hev re xirabiyê dikin. Ma naxwe niyeta xirab çi ya? Ev şeş salin bi hev re zinayê dikin dibê niyeta min xirabî nîne naxwe xirabî çi ya? Xirabî mana heramî. Ev şeş salin bi hev re xeber din. Hûn hevdû dibînin. Ê ma ne heramî, ma ne xirabiya. Xirabiya ji vê basir heye. Dibê niyeta min ne xirab e.